Firokxaneya Bamarinê ya ku zêdetir ji 20 salane ketiye li jêr kontrola supayê Tirkiya de û bûye serbazgeheka Tirkiya û herdem bûye cihê metirsiyê bo hewlatiyan. Hewlatiyên deverê jî dixwazin ku layenên peywendîdar hewl bidin vê serbazgehê bikene di xizmeta hewlatiyan de. Bînîn ya diyar û pêşçav e metara Bamarinê ev e pitir ji 20 salan e Tirka destê xwe danaye li ser û nahêlin ku em wek miletê vê xelkê vê mentaqê îstîfadeyê bi xwe ji vê metarê bibînîn. Daxwazê ji hikûmetê dikin ku ev metare bibîte milkê me, nebîte milkê Tirkan. Hez dikin em wek hewlatiyê mentaqê em hez dikin hikûmeta Herêma Kurdistanê rabît bi erkê xwe yê niştîmanî vê metarê raket. Metara Tirka ye yanî eger hikûmet vî karî rabît em dê îstîfadeyê jê bînin wek xelkê mentaqê ji vê metarxanê. Li vê firokxaneyê çendîn çekên giran û mamnawend hatine bi cih înan û berdewam jî çek lê dihête cêgîrkirin. Ev e 20 sal e welatê Tirkiye firokxana nahiya Bamernê dagîr kirîbû eğrazê xwe yê şexsî wekî tecessusê vana û xelkê vê deverê jî gelek car daxwaz ji hikûmeta Herêma Kurdistanê kiriye her wisa daxwaz ji welatê Iraqê bi xwe jî kiriye ku ev ê firokxanê ji destê welatê Tirkiye de bîne deve ku bû Êdî ev firokxane bikevîte xizmeta hewlatiya nav vê mentaqê û devera Bamernê jî diyar e ku devereke siyahî ye. Eger ev firokxane bo berjewendiyê hewlatiyan kar kiribe dê xizmeteke mezin bo pitê xelkê wê deverê hête kirin. Lê Ev firokxane û çendîn cihên giring ji layê Supaya Tirkiye ve hatine dagîrkirin û berdewam berfirehtir lê tên û dîtina hewlatiyan valakirina Supaya Tirkiye li vê firokxaneyê dê çendîn xizmet bo hewlatiyên deverê hên kirin. Dildar Arif Kursat News li nahiya Bamernê.